Ji olperestiya heyî, ji netewperestiya heyî ya ku di civaka me de wek jinên ciwan îro em pê re rû bi rû dimînin, ji bo ku em xwe jê xilas bikin wek jinên ciwan îro em li vê derê hazir ne bi kongreya xwe yê pêncemîn a Yekîtiya Jinên Ciwan li ser asta Rojavayê Kurdistanê û Sûrî îro bi vê kitleyê em li vê derê hazir in ji bo ku em bikaribin bi armancên xurtir, bi plansaziyên xurtir em ji vê kongrê derbikevin. Ji bona wê jî heval me gelek sal li dû xwe hiştin ji destpêkirina avakirina Yekîtiya Jinên Ciwan, Rêxistina Jinên Ciwan gelek xebatên pir girîng hatin meşandin, gelek perwerdeyên îdeolojîk ji bo jinên ciwan hatin vekirin lê wek Yekîtiya Jinên Ciwan me ev têrker nedît. Me pêwîstî dît ku em gavên hîn mezintir, gavên hîn xurtir li ser asta rêxistinbûyîna jinên ciwan, li ser asta bihêzkirina îradeya jinên ciwan me ev pêwîstî dît û îro em li ser vî esasî li vê derê hazir in û li ser vî esasî em ê nîqaşên pir xurt, nîqaşên ku em bikaribin rastî jî ne tenê jinên ciwan ê Rojavayê Kurdistanê, li ser asta Rojhilata Navîn û cîhanê em bikaribin bi yek dest, bi yek rêxistin, bi yek hêz wek jinên ciwan li dijî vê dewlet dewlet dewleta heye ya ku bi zihniyeta mêr heya roja me îro tê meşandin, destkeftiyên me bi hezaran salan îro binpê kirine û me wek pîr'ebûk, wek kole didine pênasekirin. Lê îro em li vê derê hazir in ji bo em fereseta heyî di nav civaka me de, ji bo ku bi vê pênaseyên ku me pênase dikin em bişkînin û me şikandiye, lê ema hîn zêdetir wek jinên ciwan em bikaribin bi rengê xwe, bi dengê xwe di nav civaka xwe de rêxistinên xwe bidin meşandin, xebatên xwe bidin meşandin, em bikaribin rastî jî di layiqî rêhevalên xwe şehîd derbikevin, layiqî rêhevalên me yên li serê çiya bê navber 24 saetan li ber xwe didin, em layiqî wan derbikevin. Ji bona wê jî em pêwîstî dibînin ku girava xwe hîn mezintir bikin. Ez di nava Tevgera Azadiyê de tenê bimînim. Her tiştê Tevgera Azadiyê û têkoşîna azadiyê li ser milên min hatin hiştin. Di meşandina têkoşîn û Tevgera Azadiya Kurdistanê de ez tenê hatim hiştin. Ji bo têkoşîna me ya hebûn û azadiyê ez bûm. Ji bo bersivdayîna hewldanên dijmin, jinên ciwan berê xwe didin çiyayên azad û tevî refên gerîla dibin. لهذا السبب علينا أن نرى هذا ونتبنى ذلك. إضافة إلى ذلك خلال الحرب العالمية الثالثة حيث تم تدبير وتشتيت العديد من القوى، حافظ نضالنا الذي يستمد مصدره من القائد آبو على وجودنا والقيم التي تمثلنا على قدميه، وأكثر من ذلك لقد حققنا إنجازات عظيمة. لكن فرص حرية القائد آبو تعتمد على إرادته الطبيعية فقط من خلال بناء الأمة الديمقراطية ونظامها الكونفدرالي، وهذا ممكن من خلال ضمان وتشتيت نظام العدو، ولكن.